Belê, sibaha bi xêr birêz Hezan Ortaç. Bi rastî şaristaniyeke ku dîrok dîroka wê ku bi kevira tê naskirin Midyat a. Midyat tabî kevira bi zimanê ku dibê zêrê spî tê naskirin. Çawa avahiyê wê nakê, camiyê wê, dêrê wê bi kevira tên tê hatine avakirin niha kî ji derveyî welêt û derveyî bajêr dîsa bi sedan, bi hezaran dîsa camî û dêr têne bi avakirin heta bi Amerîka Va kevirê midya dişîn. Îro mêvanê me haya birêz Abdulwahab Arpa hem xwediyê kargehê hem hostayê kevira ye. Em ê di heqê mijara kevira de hostatiya wê em ê jî agahiya wê bin. Gelo ew çi astê de ye û rewşa kevira niha çawa ye midya de em ê niha jê agahiya wergirin. Belê birêz Abdulwahab Arpa hûn bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa kevirê midya de bikin gelo girîngiya wê çawa ye û niha çi astê de ye? Ziyareta we em gelkî memnûn bûn. Em kevirê Midyadê bi hezar sal ev kevir heye. Ev kevir me bi çekê me mekîna modernleştirmiş kiriye. Em vî kevirê dişiyêne heta bi Batiyê vîlaya bi wa çêdikin, apartmana bi wa çêdikin, çeşme bi wa çêdibin, camî bi wa çêdibin, hindirwê camiya bi wa çêdibin. Yanî ev kevir qatolî ye, ev kevirekî hewa didê distênê. Yanî zehf doxal e, kevirekî zehf xweş e. Yanî ez çawa bêjim hem neqişkirina mînakê nerm e. Zehf xweşik tê îşlemiş kirin û wekî dî di qaplama de wana di soyê wa de jî zehf xweşik li xaniya tê. Belê, weke ku tê zanîn bi hezaran mêvan têne li diyarê, tên va kevirê ku bi neqşe hatine temaşe hatine çêkirin temaşe bikin. Gelo nihakê li derveyî welêt çawa siparîş tên û çend qas jê min dibe? Ê tabî çêkirina ê vêga û ê berê ne weke hevdu ye, ê vêga em qaplame çêdikin. Yanî em li ser pirîkê de, ser tola em qaplame çêdikin. Ew xaniyê me yê vêga berê evê tarîxî kevn hemû bi guloxê mezin, nava tişê ax dibû, yanî bi şeklekî xweşik zor çêdibû, bi desta çêdibû. Ê vêga hemû ê me qaplame ne, deha xweşiktir çêdibû, ema weka ê berê belkî saxlixî nayê. Milet dixwaze yanî vekîlîkê zehf raxwet lê heye. Dewlet jî vekîlîkê raxwet dayê de ev toxî derketine îşê toxî em dikin. Baş e vêka sektorayê baş e elhemdullah înşallah em vê derxina em dixwazin bi vî kevirê derxina derva Tirkî. Amaca me ew e înşallah em vê jî becermişkin. Belê, niha kê çend kargeh û dezgeh medyayê û çend dostana ê ku kevir neqşênin. Em nêzîkê fabrîka olarak em belkî sê fabrîka ne ama atolye belkî seh atolye sih û pênc atolye hene. Yanî baş in diyarî atolye hene. Senetkarê desta jî zehf in. Yanî gelişmiş bûye. Berî nake ev camî û dêr û wekî dî gelek tiştên dî tên avakirin wana dî bak birê midyadê. Nake wek ku me bihîst ji Emerîka, ji derveyî bajêr, ji derveyî welêt jî gelek siparîş tê weke Kanada ez bawer im. Nake çawa ye yanî. Egleb yerliyê bazaran ke bizanin nas dikin ya îcroyekê dixwazin lê ji em dixwazin ku bikeve yayînîş bî ew me yayînîş kir wê hê berekettir bê wê hê feydayê nakê dê me înşallah dixwazin yani ji Amerîka ji Kanada ji Ewropa gêrê Almanya hemû tên dixwazin jî ke birî em diçêrîn jî ji we re. Belê. Pekî ji bona ku rû pêş ketin hate modern bûye şuxlê destan. Niha tu hûn çi dikin? Yanî sin'etek yanî kevir çend roja tê çêkirin yanî ji bona avayekê kevirê navî çend roj tê çêkirin? Navêka îro kapasîta min rojê em 1000 metre qaplame derdixin. Lê wexta ku bikeve neqşa sûsa wana ewna piçikê giran diçe. Rojê wexta yanî 5 metre 6 metre serê neqş derxê. Çeşîtê yanî îro sebrê ev kevir bi sebrê tê neqişkirin. Hîna fereh tê neqişkirin. Bes li serê bi sebrê. Bi ecelê bikê çênabe. Lê ji niha mekîne derxistine siyankî falan çêkirine me weke îşê desta tehm tê de nîne yanî. Weke îşê desta tehm tê de nîne yanî ew xweşikbûn tê de nîne. Ciwan çawa ne vî sinetî çawa dimêzînin û ciwan vana xwendina vî sinetî ji bo navê wî jî pêş bixin. Ciwan dengê nîkê zehmî xwe nadine pêş çunkî îşekî wilo piçikî bêmirêz xuya dike. Yalnız ê ku hene gencê ku kêfa wê jê re tê dewam dikin ema dixwîne westa wê tişt mişt dikin yanî. Belê. Belê em spas dikin ji bo ne ev heye bo ji me re kar bikirin. Belê birêz Hasan Ortaç weke ku we jî di serê weşayên de bi lêv kir, Midyat bi şaristaniya xwe tê naskirin, bi kevirê xwe yê neqişkirî tê naskirin. Ev kevir jî katorî ne an jî kevirê şîrîn dibêjine wanekê. Niha kê li Midyatê hem dêr, hem camî, hem gelek avayî bi va kevira têne neqişkirin û têne avakirin. Wek ku pişt ma we dît jî vêce ji xeynî xaniya vê tabloyê jî têne çêkirin. Niha kê tiştê ku ji Midyatê em ê ji we re parve bikin.